Biryara ragihandina serxwebûna Kurdistanê biryareke pîroz e. Ji ber çiku ev biryara hinê wek xewnekî ji gelê me yê Kurd re û em bînin erkekî netewî ye. Hemî kes û hemî aliyên siyasî û hemî xort û ciwan piştevaniya vê biryarê bikin. Ev biryara temenê wê xwîna sedê hezarên şehîdên Kurda bû û şoreşek û tekoşîneke dûvdirêj û sedê sala ev tekoşîn û şoreşa hinê berdewam kir heta îro em gihane vê rada hinê ku em vê biryara hinê ku ev biryara hinê bê standin. Em em bînin ev biryara hinê dîsan ez dubare dikim biryareke tê xwestin ji hemî kesî û ji hemî gelê Kurd piştevaniya vê biryarê bike û helwestê xwe bidê diyarkirin ku em Kurdistaneke azad û serbixwe vî demê hede bibînin. Îro em dikarin bêjin Herêma Kurdistanê di rewşeke û qînaxeke dîrokî re derbas dibe. Ji ber wê jî ji her wextî bêhtir û pêwîstî bi piştevanî û piştgiriya gelê Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê ku piştgiriya vê biryarê bikin û piştgiriya serxwebûna Kurdistanê bikin. Walla eva xewna miletê Kurd hemû ye. Ev axa bi xwînê hatiye azadkirin divê serxwebûn tî. Ev xewna me teva ye. Em hemû dixwazin axeka serbixwe û cum'a miletê Kurd bi serxwebûna Kurdistanê re û domnê wa de em jî em bi wê xwin. Ev ev xaka ku hezarê şehîda wek Şêx Seîd, wek Qadî Hemed, wek Berzaniyê Nemir ku xwîna xwe li ser vê axê rijandî divê ev xak azad bibe û em hemû bi vê xakê re. Ev biryara Serok Barzanî biryareke gelekî pîroz e. Wekî hewelatîkî Kurd Sûrî em piştgiriya wê dikin û em jê re alîkar in û miletê me tişta em jê dixwazin hemî jî jê re piştgiriyê bikin û alîkar bin. Li gor nêrînê min ne xewn e, heqîqetek e. Yê pêşmerge rahişt tifeka xwe û çeka xwe xwe di ber avakirina Kurdistanê de, avakirina dewleta kurdî de xwe dida şehîdkirin. Berzaniyê Nemir jî talê heftiya de gotiye, Yek ji omîd û hêviyê min ew e ez Kurdistanek serbixwe û Kurdistanek yek ku her çar parça bikim yek ava bikim. Ev hêviya miletê kurd ji wê demê heta niha ev hêvî hêviya miletê kurd e.